Merhaba, gelî temaşevanê hêja. Em ji bo bernameya me a pirs û bersivtisa pêşberî we ne. Ev bername me a sêyemîn e. Em vî bernameyê de gelek kurdewarên hêja vedixwînin û îro jî mêvanê me lêkolîner Sedat Ulugan heye. Em dixwazin bang li kek Sedat bikin, heke müsait be û ji kerema xwe kek Sedat heke tu li vir bî, keremke. Merhaba. Merhaba işlere. Merhaba. Sedat, çavani başı. Abi, spasım çağını. Keyf hal? Başım, sağ olun. Bu başım. Telkuyna. Esin halı fra evime Paris'e mi? Paris'e. Evet. Sen şalan kekikiyim zede tu bername me dzani bername me pirsu bersif ev bername me seyemine tu hiç hayata jir pirsan tu ne olsa yani hiç pita pirsan par ve nekir. Ama hayam pirsan. Kekikiyim zede tu tahmin ki pirsan. Ama işte min 21 hep pirs amade kir. Ez işte hemû pirsim û ji bo her pirsê ez işte deqekî dixwazim herî zêde deqekî derbas nebe ji kerema xwe. Berê deqekî tu serbestî vê deqeyek derbas nebe. Ji xeyên wî tenê carekî mafê te heye ku tu bêjî pas ez naxwazim bersivî pirsê tenê carekî heqê te ye. Tu dikarî vî bikar neyînî jî tu serbestî. Sedat sinek ben Sedat hemşerî min e ji Ercewazê ye lêkolîner e حيانها نيحة برتوك نفيسية دفي جوانية وخدجي لباريسي دكتورة خنو قدانت بو دكتور خباتي بيتر لسر سرهدان كردانة لسر تاريخ وكردانة كيك سدات كنتو آماده بي از داسو برسام كم حوالنو اي كل من لسر يوتيوب انجي لسر فيسبوك انجي لسر Twitter'e de çopinin tikarim pirsanj mera bişênin em ê pirsên we jî yek di du ji kek Sedat re bipirsin heke pirsên we jî yek û me nepirsîbin. Sedat niha pirsa min yekem dest pê dikim okey ku tu amade bî pirsa yekem ez dixwazim tu behsa bikî lê neberfire bi sê peyvan tiştên erênî bo xwe heke em bijin Sedat Ulugana kî ye bi pirs bi peyvên erînî sê peyv ku dijmira bêjî te behsa xwe peyv jimra bêje sê peyv yani yek hespişîka dikim lê ji kerema xwe bersivên xwe de yani tam li gor dilê te çi derbas wî bêje keremke hiç torpil neke bo xwe hespişîka dikim belê ji welatê xwe dikim belê ya da wî jî heş pirtûka dikim heş pirtûkan dikî belkî pirseke din anî xwe ve yên neyînî ku tu ji vî karakterê xwe hez nakî çi ye sê peyv çinin yani ê ku tu jî acizî lê karakterê te de ew heye sê pirs sê peyv hebe ez dixwazim tu wan jî vebêjî hinekî bêsebrim ya duyem zû hêrs dibim ya sêyem li hemberî kesî kîn nagirim ewa tiştekî neyînî ye divêne kîna mirov hebe baş e peki kekê pirseke din eşte bikim niha di her kurdek an jî her kesek teqes dönüm noktasiyekî wan heye ez dönüm noktasiyê te merak dikim a ji bo kurdbûnê dönüm noktasiyê te kengî bû çawa bû ji bo kurdbûnê ji bo kurdbûnê belê yani min li Trabzonê lîse dixwand li wir di navbera me û Laza da şerek derket ewa ji bo min dönüm noktası te li wir xwend li Trabzonê Sürmene tiştek te kutan xwar te dest bi kurdbûnê kir me li wan da ama ew dönüm noktası bû gelek baş e kekê pirsa me ya çare na hetana te neyha berhem nivîsiye çarde pênc hem nexwe heya me jî tune an jî piyasê tune piyasê tune yani pirtika Kurdî de neh berhem hene demek ki pênc hebê te jî veşartî hene pekî divan çarde berheman de muhaqqaq hebek di dilê te de gelek ezîz e yani ev kîjan berhem e çima zîlan qatiya mı
جبركو بهم برهما من ام بيجن بكلامپری یکم و یک شی ایشامه دیروکی بو یعنی بيجن هم مالباتي هم هريمي ایشامه بو يعني ايش بو مفرمي زیلان قط يعني بله من افانده بو هروها تبحثا زیلانی کر ام وک و شانخانه داراجی چند هیوه هیویتنه که تو حال داوی یا زیلان قطعی مش مرا بشینه از ویژان هم بر و که نوت بنویسم که تو جبیر نکش کلمه کنم نازل شي پeki پرسامه دن از هنک پرس درباره کردان بکن هنک پرس درباره تتا هنک پرس درباره ادبیات ما هنک پرس درباره کردان yani ha Kürt توش kadına cevata kurdان دایی Kürt هکت bu kurdان به سه پیوان پیناسه بکی اف پیو کی جنبن اريني یا نيني erinی her seyci erinی يعني بأول ويراكن ويا دوام çavaz bibêjim yani girêdayê xaliyê ne girêdayê erdê ne û ya sêyem jî merdin. Merdin. Peki sê hebin neyînî ji min re bêje ji bo Kurdan? Bêaqilin. Yani aklê serî dibe. Başana zindiye hete jî hebe. Na bêaqilbûnekê ew na yani bêaqilbûnekê çawaz bibêjim li gor hemû civakên rojhilatî ew bi me re jî heye mixabin. û ya duyem zû bawer dikin û ya sêyem siyasetê nizanin. Siyasetê nizanin. Evet. Siyaseta cîhanê. Siyaseta cîhanê belê. Siyaset bi xwe tiştekî ye yani tiştek profesyonel e. Belê sê tiştên balkêş te got rastî jî. Kekê hinek ez ê derbarê edebiyata Kurdî bikim ji te re. Pirsa min yeke niha yên ku dijîn ez ji bo wan dibêjim kesekî nivîskarekî Kurd an jî nivîskarekê Kurd heye ku tu hesûdiyan dike û dibe xwezî ez jî wek wî jî hatî bo me an jî xwezî ez jî wek wî têra xwe bixebitiye me têro tu jî bi man jî di nav edebiyata Kurd de kesekî wa heye gelo ku tu bibêjî Selim Temu û du hevane Selim Temu û Kawan Emir ev her du çima yani bilî wan ez bi xwe belkî ji bo hevalên din ku ew dibin bila nebe ew lê yani demeke em bibêjin Mehmûd Baxsî û Mehmet Uzun hebûn salên notî ew ê şûn de jî niha ev her du hene wekî din yê din belê ew jî dinivîsin lê li gor min ez wan ew dikim yani wekî şexs ez wan diecibînim û wan dixwînim rastî bêtir. Yani ez Kurdiya heta ya Kurdiya kawa ez bibêjim Kurdiya kawa piçekî sert e lê tu dibînîn ku mejiyê xwe wê zekaya xwe xistiya nav pirtûkê yani tu wê dibînî tê de yani rovekî pir aqilmend e. Şu hinek dibêjim bu yek kawakî Na Kawan Emir mirovek pir zîkî ye yani tu din herî edebiyat nas e yani ha wêje nas ew e yani û ya Selim Temu tu din herî Selim Temu bi zimanê gel de axive bi zimanê gel de dibêje herkes jî fêm dike û ez dikarim bibêjim wêjevanê me netewî jî ew e vêgavê aniha rêz bê fişal bibêjim nizam Selim Hoca ana temaşa dike nizam lê mala te boy bakur ez dibêjim boy başûr jî hene yani belê ji bo başûr kî yani bêtir ez bibêjim Bextiyar Elî mühim e yani ben mihnekê ez bibêjim ew wî pir xweşîm diçe üsluba wî falan pir xweşîm diçe Belekekî pirsekî min adin dedî tu gelek weşanxane şixulî bi me re şixulî bi doyê şixulî bi periyê şixulî yani kêm zêde nivîskarê me şa di nav qada edebiyata Kurdî de ne û di nav weşangerên me re jî tekîlî de ne biya te di nav weşanxanê me de ku rêjeyê wan derdorî çil çîropênc hebin aliyê bergê ve weşanxane herî bi qalîte dişixule kîjan yani kîjan bergên weşanxaneyê xweş dikin Nûbihar wî alî pir baş e yani Nûbihar her serketî Nûbihar berî Nûbihar yani ewa xwe dayê û ez hêvî dikim hûn jî hûn jî asteke baş ew bikin yani wekî dara
از وقت reklam nabıcın, belki darayış fikrim derketine, hem kalite yapacağız pır avum yani. Ez bu kadar yani kadar dikkat kurdum ama yani bir amacı dinav وشانخانه ما دا برگن هری خوشک یعنی وشانخانه ما بخوش هرلی بیامن نوبهار هری سرکفتیه بیامن آلیه برگه و پر سکدن که تو تدی لیکولیناند که لیکولینری بهتر لسر سرهدان اند شغلی peki yani işte gözde benim dirokzane me tünene gelek yeme yani kulser tarifa kurdan şoğlum gelek yeme yani çıma yani zamanını sanın yani bizim ruhat ala komuan hene ama evnana mesela bizim betir de çavkandinin duyam istifade edikin o tiştekidir misin dedi ki bu diroknasi tu seçar zamana baş bizanı bir zamanı belge ham bizanı arşivi baş bizanı bu yürüce hortak derket bu arşiv şey nabi beyveçi bu ya beyveke o kardani fetişizmi arşiv fetişizmi yani vakti onu tamam arşiv tünebe avat ve arşiv zedeci yavunekin yani bejim sadece abartmış nekin yani kaydı serhadi ala ya arşiv tünebe teçi bin üstü dirok ya da eşler bir bejim kurt şune hivi çar pencere şune hivi u hatune tukarım mı bejim ama arşiv hebe estkarım mı teçi bejim arşiv tüne yani ama jamkhas karım mı bejim arşiv mühim sedama ne derketler içiye edeydi bejim yani çımak yem یک اما بیشتر نفس پیشیا ما سال حیشتی و هفته هر یک اندام رخصتنه که کرد بود بهتر جوی حشمندی خلاص نبود نتوی نت فکر نهاجی قال بود وجم نتوی فکر مخابه نتوی نفکر نتویش تبناگر yani tabii ki mesela ciber netevi bu ne yani ya duyam şey çavat bejim rebaz insan roza dirok insan o zaman insan terena ke bu dirok kurdi her iki de penç zamana bizanı شبكة دولتها يا أواتها ولاتها ضناف بينج دولتها ضناف بينج أول نتوي شيء عم بيجن قالين جور بجور ده أتى بارشة كر تزماني حمقة بزن. بالك كبرسة كده ما بحث ديرو كير أم في برسنتج ليفر برسنتج شيء به عالی دیرو که و dönüm noktası Kurdan kuderiye kişen büyere. Dönüm noktası bence Ali neyini yani bu her inticiber jiber üyse de me Kürt jivuruşun da hayan hem bejin tek çune kazanç ne kirne tanzimat yani Bedirhan Mir Bedirhan kutek neçiya Kürtçe teknedir tanzimat proje tanzimat destekir Kürde Mir'in Kürt peşi berdan hev yani belki avada arşiv Osmanlı'nın da baş der aslında peşi Mir'a berdan hev başıcı هناك كشن عالية خو هناك سرقون دكن مثلا محلبات الشرفخانيان هذا السلاني كنا شيء بالكيشة شيوان ورا بنمالا الشرفخانيان هذا السلاني كنا سلاني كنا داوي تاني أوي ما مير بدرخان جي حزار وحيسدو تشلو تشنبو كلا أرو هيدا هذا دور بيش كرت ورهاد كرت أو روج مهم بو أو رجع دور بيشكرنا كلا أروحي يا دحي مهم بو ورشنا متيكش حياة تنظيمات عثماني تو كسن كارو بكتا كردستان yani to bir işte tazminatı Kürt hidi baş veçün benim film kırkım azın ha çem presaj tapkım after damberhevina hentiştane leyas khos rasri 20% persami bersa budi o baldar ve embaşanın zindizane pırsa yakem İsmail Beşikcan Musa Anter çıma Api Musa yani jiberçi Api Musa be liber dilimi şirin tira İsmail Beşikçi yani Api Musa nirxeki dirok ama ya yekjime bxu أوي تبيرامه كشناوي تبيرامه ومرة نجي وينه كبيه هو يعني سرمن نوى كوها شكري يعني زاروكاتيان وقبيضية موسى أنتر بيتر بردل من عزيز سرله يمكن شو برسيكو بفير إنجاز ست برسم شيء يعني تو بآلية أرنيفة وتشما بفكرة يعني ستم نمي مرة أرنيفة برسيكدن سمكو
Şeyh Ibadullah Nehri. Şeyh Ubedullah Nehri. Çima? Simku jiber ku hemvali bu hemvali biraz simku belli netkir. Yani simku ev işi hindik ma bu İhsan Nuri u Kure Şeyh Said bida dest yani. Ev belge andaj derbastı ben. Evin devki de derbastı. Simku uha bu yani. Tebrik. Tabii ya. Kure simku İstanbul'u mesim. Yani dizalım yani. Peki Persegeden işte kim? O yek şey simku dizeki yaman bu. Çi dizikiriye? Yeki Amerika'da bir eşme mala simku da piyano hebu. Paşa me heneki çand hab belgen dunijin herin ku ura mektebeke Asuriye hatiye talan kırı. Ji mektebi ji dibistane hata bir da ne mala nuzane yani. Piyano çiye bu işin sane. Mesela ama yek minyak. Talan kereki mezun bu yani. Bira Kekşan oramar bir sene ahil ezmişim Brüksel. İşte bernameti göre kestab göre. Peki Persekedin. Natu beytir bir tarih ile alakadari. Lehen işte siyasi cezit hocam işte pers. Yani ne ku siyasi yani her du şahsi ve siyasi tene askını jiber bir. Mesut Barzani an Celal Talabani. Celal Talabani. Çima? Jiber ku Mam Celal sosyalist bu. Yani jiber sosyalist buna Mam Celal peşveçuy bu. Yani büyücün pera haşmendiya sosyalizmi u pera haşmendiya ke behtir netev perveri pera hebu. Mixabin bi kek Mesut bel evji nirxe evki Kurda ama veji beşengeki Kurdali haşmendiya kadepi betir haşmendiya ke lugor mu yani? Cudaya yani. Nezna peşirin. Beli müfehim kirkeki. Peki Persekedin. Şerefxani Bettisyan Ahmedi Khani. Ahmedi Khani. Çima tu mesela mego bagi tu bektir Şerefxani Bettisyan hem şerite hem pirobzane. Çima Ahmedi Khani. Ahmedi Khani Kurdi nüsiye. Teşhisa Kurdiyetiye ve demi kiriye. Khani yani ji kawayeki meydun yani. Kaway mey hesingirem divijne kaway mey nahad hemdemna. Kawayeki dün Ahmedi Khaniye kawayeki dün ji mazlum doğana sihaf. Kaway mehne. Naveda Ahmedi Khaniye. Lê Şerefxan jî belê pirtûk nûsiye lê Farsî nûsiye hê xwe wê Kurd jî nabîne. Tu tunekî netewî bifikrî Ahmedê Xanî. Yani Şerefxan Bettisî xwe Kurd nabîne. Tabii divê em ji ewa Abbasiya hatine Kurdê Rojka hatine em hildan birin xistin mîrê xwe. Yani wek em dawetî Bitlisê kirin dibêje. Wisa dibêje ye. Xwe wek ew nabîne, xwe wek eşîra Rojkan nabîne yani. Peki kek Sedat. Persekedin işte pirsım. Heke derfete kime hebuye u me Sedat Ulugana bişanda dinav buyereke a Kurdan. Ev buyer kijam yani tet xwaziya ez dûr bûma û min müdaxale kira ya wiha nekin an jî we çima wiha kir. Gelo heke derfetek hebuye û me te bifiranda dinav vî buyerek. Ev buyer kijam be û çima? Yani bu yere agri serhildan agri. Çima te dixwaz li wir şer bikî an rê û rêbaz nîşanî wan bidî. Yani min ewre pêşî serok aşîr çena hemû bikuştan. Yani ji ber ku yê hinekî jî bûne bela serê İhsan Nûrî ew bûn yani. Ve dikarim av bibêjim yani. Tabii kuştin em belki heneka dikin ama şerê agirî Te dixwaz li wir bê. Mesela ev pirs ku ez dixwaz pirsim ez dixwaz tim di nav xwîbûnê de dixwazim bîst bikim. Xwazî di nav wan civînên xwîbûnê de ez jî hebûme hinek ji wan îstîfade bikiran jî min hinek li wan gudarî bikiram hinek li wan nas bikiram. Ez jî di nav tarîxa Kurdan de tim xwe li wir lîst dikim. Xwazî ew roj ez jî li wir bûma di nav endamên xwîbûnê de bûma. Lê min jî xeyalek min wisa heye tabii nabecî. Pekî weke serdem heke em derfet hebe û em li te bişênin serdemek. Yani em bêjin anha em sed sala bîst û yekan de ne lê tu naxwazî di vî sed sal de bijî. Xwazî ez di wî sed salê de bijiyama û filan kesê re an jî filan rewşê de tiştekî we heye an tune yani derfetek we hebe em te bişênin tê bicî kîjan serdemê?
Yani tabii az evvel tam çoğu az bu bejimeniz anında ve bir propagandayı türlü vuruyor az liverim tiştelim nayı ama tu vur belki boyutu heneke bu ama Ejibrim bir Haydar be. evet em serdema rebereki neteviye geri kurda dijin tafhem kiraz basa ketkim Beli. ama em his kiraz ve serdemi da bijim az haj ve serdemi da dijin و او جی بومن براستی جی او که پرمزنه yani bejim bandora bir pırmezine yani gelu او وی çava bidin yani em bejim rojek biçin ali var yani cevap xudi çava bidin yebi min diro ki da heri qawi wara riber action ve çava kir ha girti em xabım بله peki pırsake şahsi işte pırsım Sedat. Tu hatta naha hiç aşık uy. beli Kengi uçağı. pas Yani anha anha ne diyeceğin de. ya pas Pas ki anha ne diyeceğin tamam. Pırsake din Sedat. na yani eva min Sedat persim ne da min persim ne da vecavi tane da serçevan. Disajik kemizde ketledin av kaydedilmede. Pırsake din Sedat. Sedat dema 10 sali bu dema küçük bu, civan bu. Em bejim beriya liseye. Xeyalek a Sedat hebu. Xeyala heri Sedat uçağı heri mazın çi bu. yani xeyalam ne heri mezun من وی دم بیشم دستالی خودم مت ویسیرد کرد و من هر تیم یا بدو از روزی داری بدو از روزی که بچمور و از شو از رو جاهید مروان رو ده همان اودی در رودنی صحبت کرد yani bu demi Cahit Mervan و Günay Aslan mı dedi öyle dedi yani ya daha go ama dengbi Sinan heye ruani go xeyalat heri mezin çiye go asasım dengbeş kazo bibinem Sinan go. Dengbeş kazo şimdi mahlaya ge vani edin de yani elbette ama bu yani li ama min em bejin xeyala min heri mezin yani serdilo Kurdi bu kadar Türkiye gibi misin? Yani anha persamine dawici av buşka xeyalat heri mazın çiye anha. Txazinek bahsayıp ki xeyalat heri davi hayat heri mazın çiye. Yani ez bibêjim xeyram ne herî mezin belkî tu kîjan Kurdî jî bipirsî evî tiştî bibêje ama serxwebûna welatê me ye yani bi rastî jî. Rastî jî Heya o çêne de em ew nînin yani. Rastî jî ez mesela gelek kesan re vî pirsî pirsim. Yani Kurdî me alî hişmendî ve jî cih bi cih bifikirin jî gelekî wan xeyalê wanê hevpar ev e. Lêtî Kurd çiqa ser bikevin di vî mijarê de em ê sibarojê binêrin. Yek Sedat pirsê min ev bûn heke tiştekî ku tu lê zêde bikî bixwazî tiştekî bibêjî Na pirsê ew tune ne herhalde te goyê pirsa jî pirsê te tu nebin ji bo min pirs te tu nebin em ê hîdî bername xwe bixedînin çünkü ev bername em dixwazin 20 pirs û 20 dakika bigire an jî texmînen me 22 dakika tişî kiriye gotinê te ya dawî an jî tiştekî ku tu bibêjî hebe kerem ke ji xeynî ez pirsan bilêrim heke pirsekî hebe ez ji wir bipirsim nebe em bixedînin gotina dawî xwe baş bin hêrin miqatî xwe bin û ya duyem jî me pir bîra yani ez kirmak hêstê xwe bibêjim me pir bîra welat kiriye. Bu nêzî salekî ez nehatime û mesela man roja yekî nas were em ê ji wanê penêr bixwazin. Penêr bixwazî Bira jî ser ekranê gazî dikiriye. Ji bîtîsî te bîriya cewazê nekiriye? Na yani tenê penêr ya. Guzê ev cewazê qet balam nakişî. Berê kek Sedat gelek spas ji bo ku tu beşdarê bernameyên bûyî mara te ava hêvîdarim sibaroj de me gelek berhemên mezintir, stûrtir, xweşiktir li ser tarîxa Kurdan işte inşallah em îstîfade bikin. Her wiha dîsa ez dubare dikim ji kerema xwe berhema zîlan a berfirekirî biqedîne wî dosye biqedin şeyine em çap bikin yani millet li bendê ye. Tamam. Şkerem xwe çencere işte dibêjim li vir beşina zîndê eştira bêjim çend tişt vê em lê zêde bikin ji bo wî baş em ê zêde bikin û ew wî jî were bihêlin dî.
belki kana min şiroveyn yin ku temaşet kin min wan mêzand pirsekî wisa ku ez işte pirsim tuneye gelek şîrovat ne lê pirs tuneye mala te ava dîsa dubare spas êvara te bixêr û gelek spas ji bo temaşewanê me jî hîvîdarim ewan jî ji bernameyê me xweşhal bûne êvara te bixêr şeva bînû xweş bimînin xêr û xweşî de şev baş.